Bi dilek germ û bi wreyek mezin em berev girêdana çend kongre û konferansên neteweyî nîştîmanî ve diçîn. Piştî biryar hatiye dan ku em berdewam bîn di qonaxa duwê û siyê de ji girêdana kongre û konferans û şêwrêt Êketiya Neteweya li Kurdistanê li demê çoy ji 2011 heta 2017 pênc konferansêt neteweyî an pênc konferansêt şêwira neteweyî bi her çar parçêt Kurdistanê hatine kirinê û Dumahiyê jî 15 û 16 meha heft li Hewlêrê li Silêmaniyê biborin dîsa jî şêwirek hate kirinê bi her çar parçêt Kurdistanê. Bi giştî û bil îcma piraniya hizb û hêz û layenêt Kurdistanê, kesayetiyêt Kurdistanê, her çar parçêt Kurdistanê giheştin wê qenaetê wê rastiyê erê yekêtî û yekrêziya Kurdan ji hemû aliyekî ve pêwîstiyeka neteweyî û nîştîmaniya û zerûreteke pêwîst e Kurd yek bigirin. Çimku tenha zaminek Tenha girêntiyek ji bo dest parastina destkeftên neteweyî û nîştîmanî di van gorankariyê di mezinê di Rojhelatê Navî de Yekêtiya Neteweya Kurdan e.